Bi navên malbatên esîra, gelê me yê Kurd li her çand perçeyên Kurdistanê, li her goşeyeke dinyayê ku dilê Kurdekî azad lê dide, em wekîn malbatên dilgirtiyan vê bangê bi dilên tije xemgînî û bi çavên ku li hêviyeke nehatiye ji we re radighînin. Kur, bav û bira û xwişkên me yên dilgirtî yên Rojava tevî peymana ku piştî li hevgirtinên bi Hêzên Sûriya Demokratî re Qesedê ji bo serbestberdana wan hatiye ragihandin, ji mehekê zêdetir di bin destên hikûmeta Sûriyê de ne. Lê belê ev peyman nehatiye bi cih anîn û çarenûsa wan nayê zanîn û malbatên wan teka ti agahî negirtine ku dilê wan aram bike. Çi êş ji benda dayikekê ku çarenûsa kurê xwe nizane mezintir heye? Çi xemgînî ji dilê bavekî di dilê bavekî de ku li benda nûçeyên zarokê xwe ye kûrtir heye? Malbat her roj Bi hêviya bang, peyam an jî hinek nûçeyan e ku kêmekî aramiyê têxe dilê wan de. Lê bêdengî hîn jî serdest e û nezelalî tenê êşê zêde dike. Em berî her tiştî bang li wijdanê mirovahiyê dikin, bang li hemû parêzvanên azadiyê û hemû kesên ku baweriya wan bi edalet û bi edalet û rûmeta mirovan heye dikin ku di kêleka doza girtiyên me de bisekinin û daxwaz bikin ku çarenûsa wan were eşkerekirin û ew bi lez û bêyî derengmayînê werin berdan. Her wiha em bang li gelê xwe yê Kurd li Rojava, Başûr, Bakur û Rojhilat li her derê cîhanê dikin ku di meşên aştiyane û şaristaniyê de derkevin kolanan, bila meşên me bibin dengê dayikên xemgîn, qêrînên bavên xemgîn û bibe peyameke zelal, girtiyê me ne bi tenê ne. Tevgera me ya aştiyane mafekî rawa ye û dengê me yê hevbeş dikare êşa me bi dikare êşa gelê me bikîne tevahî cîhanê. Bila em rêza xwe bikin yek û bila hevgirtina me bibe hêzeke ji bo azadiyê û vegera ewleya girtiyên me. Azadî ji bo dilgirtiyên me, ronahî ji bo zindanên wan.